بۆرایە گشتی تەواهی سازی و تەندروستی دی دیرۆکا 25 ئادارە 2021 دا حەیانەها دەربارەی تەندروستی رێبەر عەبدوڵڵاه ئۆجەلان تو ئاگاهیە نەهاتنە گرتن تەندروستیە رێبەر عەبدوڵڵاه ئۆجەلان دی کیژان ڕەوشێدەیە نایزانین هەر چەند سەد ساڵان پارێزەر و ماڵباتی رێبەر عەبدوڵڵاه ئۆجەلان هاتبە چێکردن جی لێ بێ حنجەتên kefiyê ev serlêdantên آستن کرن پشتی جزاین کیفی قدخه کرنا مالبات بری وبر عبدالله اوجلان را راد دیروکا 21 گلان 2024 ده همان حجتین کیفی قدخه 6 ماه جبو دیتنا پارێزەر هاتیە داین لگۆری هەفپەیمانە دناوبەرە دەوڵەت و سازیین سپیتی دخالا 54 ده دیارکردنە کۆجهێن کۆگرتیە لێ گرتن پێویستە و هەوایی و پاقژی درۆناهیە هەبە ئیمکانیên کۆجهێ سەرڤەکریدا مەجاڵێن مەش سپۆر و تەفگەرێ وەرە داین هەروەها لگۆری vê peymanê nabe ku demdirêj û tecrîd were meşandin û demdirêj tevgera laş were astan kirin di peymana de li gorî xala şêst de jî hatiye diyarkirin ku pêwîstiya mafên girtiyên ên têkiliyê bi malbat û parêzer nayên astan kirin têkiliyên civakî qutbûyînê nayên çêkirin lê min xabin em dibînin ku dewleta Tirk xalên vê peymanê pêk tîne ne jî spîtî li hemberî vê yekê girîngî daye her carekî saziyên girêdayî konsêra Ewropayê spîtî hin şopandinên xwe ên rotînî dide meşandin û raporên radestî dewleta Tirk dike ev raporên ji Tirkiyeyê re têne dayîn bi tu away teyseyandêna wê nayê çêkirin û nayê malbatê jî parêzer nayên agahdarkirin û di caran de serlêdanên malbat û parêzerê çêbûne lê ne ji aliyê dadgeh Tirk jî ne jî saziyên qaşo bi aliyê spîtî ve nîzîkatiyên حقوقی نهاتنه رابرکرن افسو هشت مه نه مالبات نه پارێزەر دەربارەی تەندروستی و رەوشا رێبەر عەبدوڵڵاه ئۆجەلان دا ئاگاهیên zelan nikarin bigirin ev jî dihêle derbarê tendrustiya rêber عەبدوڵڵاه ئۆجەلان de gomanên pir mezin werin çêkirin bihin hecetên ji derve ve mantiqî ve tecrîda û girantir ve û nayên nem bi malbatine ne jî bi parêzer re hevdîtin nayê çêkirin tecrîda îsyolojiyê kotên meşandin îskenceyeke fîzîkî rihî û fikriye li gorî qanûna navnetewî û li gorî mafê mirov mafê her girtiyekî heye ku bikarî be parastina xwe ya hiqûqî bike û bi malbata parêzerê xwe re hevdîtinê çê bike û kontrolkirina tendrustiyê doktorên bi aliyê werin derbas kirin û encamên wê bi parêzerên girtiyan werin pervekirin lê mixabin qanûnî û hiqûqî ku wan bi xwe re çêkirine ji bo ku rêber عەبدوڵڵاه ئۆجەلان fêdeyê jê negire tê destên wan û were çi ji destê wan were dikin û bênavber cezayên tecrîdî îsyolojî û nîzîkatiyên keyfî dixin mîrîtiya vê jî ev jî dihêle ku bê lê qanûnî navnetewî û mirovî were kirin û li gorî berjewendiyên pirgala faşîst were biravekirin weke Meclisa Tendrustiya ya Kongrasdar a Bakur û Rojhilatê Sûriya ji ber van nîzîkatiyên nemirovahî û nehiqûqî di serî de dewleta Tirk Konseya Ewropî û saziyên spîtî şermezar dikin pêwîst e spîtî xalên peyman girtîgîha dem li dest pêk bînin erka xwe pêk bînin banga me ji hemû sazî destgeh û kesên حقوقناس û tendrustvan re ew e ku awayekî xurt û bênavber helwestên xwe yên exlaqî mirovî û hiqûqî bidin diyarkirin û xwedî helwestên mirovî li dijî rejîm û tundeya parastina tendrustî rêber عەبدوڵڵاه ئۆجەلان parastina tendrustî civaka exlaqî û polîtîkî bijî serokapû bijî avakirina navnetewiya demokratîk bimre faşîst bimre îxanet Meclisa Tendrustî Bakur û Rojhilatê Sûriya 28 heyva 5 2024